Niha jî mêvendariya mamosta Ebdulbasit Hemo me kiriye, ew jî bi me re bawayekî rasterast endamê Polîtbûriya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamosta Ebdulbasit dembaş beriya hemû tiştekî. Dixwazim ti Kongreyê Partiya Demokrata Kurdistanê çardehan serkeftina wî wê çi bandorekê li hevkêşa Kurdî li ser asta navxweyî, herêmî, navdewletî bike bi giştî, bi taybetî Rojavayê Kurdistanê. Roj baş, dem baş Zinar û Mîdya û dem temaşevan û guhdarê hêja. Gelek spas. Beriya her tiştî pîrozahiyek germ ji bo cenabê Serok Mesûd Barzanî Serokê Gelê Kurd ji bonî hilbijartina wî careke dî ji bo Partî Demokratî Kurdistan serokatiya wê û di heman demê de jî pîrozahî kak Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê û kak Mesrûr Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê ku bi rastî pîrozbahiyeke germ ji bonî wa û bo karibin îro Semam el emane ji bo doza gelê Kurd bi taybet her çar parçeyê Kurdistanê îro ev serkeftin û ev kongrê hanê ne kongrê Partî Demokratî Kurdistan tenê ye ji ber ku wextê mirov dîrokê meyzênê ev Partî Demokratî Kurdistan yanî wek hilgirê proja netewî Dema di salê 46 de hatiye avakirin, doza gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê doza gelê Kurd berxwedan kiriye, doza wê wê parastiye li hemberî gelek plan û zilm û zorayiya ku çêbûye. Dîrokeke dûvdirêjî heve 76 sal. Yanî em karin bêjin partiya yekemîn e di Rojhilata Navîn de ku wilo maye û parastî û şoreş û berxwedan û diplomatîk û bi awakî berfereh yanî xwe parastiye li hemberî plan û pîlanên ku ser serê gelê Kurd û taybet ser rêbaza Barzanî hatiye meşandin. Yanî ev kongir ne kongirekî wek partiyekî ji wek partiyên dema ku li welatên Rojhilata Navîn çêdibe yan jî nav Kurda de îro navê Partî Demokratî Kurdistan di her çar parçeyê Kurdistanê de ev nav hate bi avakirin û pêxistin û tevgera siyasî Kurdî li Tirkiyeyê, li Îranê, li Iraqê, li Sûriyeyê li ser vî navî hate armanckirin û meşandin ji bo doza gelê Kurd. Bi rastî ev çavê gelê Kurd du roja li Dihokê ye û hebûna vê partiyê û serpereştiya cenabê Serok Mesûd Barzanî wek kilîta berxwedanê û parastina mafê gelê Kurd û bêguman serkeftin û encamê wê bêguman wê bandora gelekî giranbiha li ser doza gelê Kurd her çar parça bi taybet Kurdistana Sûriyeyê ji ber ku navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û Partî Demokratî yek armanc û yek hêvî ne gel partiyên dî bêguman partiyên Kurdistana Bakur û Kurdistana Îranê lê îro bêhtir ew rêbaz û xebata ku wek hevbeş Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li gorî wê rêbaza ku Partî Demokratî Kurdistanê Iraq ser dibeşî. Belê. Birêz Ebdulbasit herdem tê gotin ku Partiya Demokrata Kurdistan ji bo hemû gelê Kurd e li mebesta min her çar parçeyên Kurdistanê. Sedem çi ye di nerîna te de? Mirov dema dibêje Partî Demokratî Kurdistan mirov dibêje rêbaza Berzanî yanî xebata netewî. Helbet heker ev Partî Demokratî Kurdistan ber xwe nedabe proja netewî û yekrêziya gelê Kurd û banga netewî bêguman behwerka wîro gelê Kurd wê parçe parçe bûa ji ber ku gelek plan û komplo li ser Kurda parçe parçebûnê berdewam dikin. Nema mirov dîroka Partî Demokratî Kurdistan mezên destkeftiyê wê û berxwedanê wê yanî mohra wê di dîroka gelê Kurd di piştî Herba Alemiya Diduwa de îro herî berbiçav e û tevlî dîroka berê xebata Berzanî û malbata Berzanî û Berzaniyê Nemir dema ku mirov lê meyzênê piştî ku Partî Demokratî Kurdistan xebat kir planên dewletên dijminkar xwestin wê partiyê parçe parçe bikin bi plana Komploa 66 a û Şoreşa Eylûlê dest pê bû. Ew destkeftinên wê berxwedanê û rêbaza Berzanî garî bû cara yekemîn e di dîroka Kurda de piştî sed salî ji xebat û şoreş û întîfadata doza gelê Kurd û Kurdistana Iraqê di destûra Iraqê de hat cespandin wek etonomî wek hukm zatî di gel li Iraqê dijîn gelê Kurd û gelê Ereb û ew destkeftinên hukm zatî bû weke rêkê û guhdanekê de ku miletê Kurd li her çar parçeyê dî jî bê berxwedan. Lê komploa dijmina nesekinî di 75 de ku karîbûn wextê dema mirov lê temaşe bike Kurdistan. Di hemû aliya de gelekî wêran bû û ser û êrîşa ser Kurdistanê û Partî Demokratî Kurdistan Îtîfaqa Cezayirê bi 75 gelê Kurd kete gelek zehmetiya de lê ew barê giran û ew barmayê xebatê ku her kesek belawela bû cenabê Serok Mesûd Berzanî bi hikmet û berxwedana wî karîbû rajê wê barê giran ku wê muamara 75 Careke dî têk ve bibe û raşta barê gelê Kurd û bi taybet jî Partî Demokratî Kurdistan nû ve hate avakirin bi awakî Şoreşa Gulanê dest pê bû û destkeftiyên wê jî di salên 80 û 80 de dema ku îro gelê Kurd wêran bû di Helebça de û belawela bû û eskerî derba eskerî li Tirkiyeyê xurt bû şahê Îranê Dema gelekî wî çaxî di heftê niha de û beriya heftê niha herî çavsorî di ser Kurda dikirin, dixwestin ino doza Kurdî newê meşandin. Heta xebata siyasî qedexe bû divê nebê. Ber vê yekê jî Serok Mesûd Berzanî bi hikûmeta xwe karî û dîsa wa partî û rêxistinên Kurdistana Iraqê di bereya Kurdî de serkêşiya wê û rêbertiya wê bike da Ku bixwe qonaxeke dî dema ku şerê Kendavê di dua dest pê bû û wî çaxî Seddam Husên gelê Kurd xwe dîsa da avakirin û Serok Mesûd Berzanî dîsa jî sala 91 di dua de Perlemanê Kurdistanê karîbû deynê ser piya û ava bike û ew tenaqudatê di navbera partî û rêxistinê Kurdî de bi taybet Yekîtî Niştiman qerara wî tê ber çavê min dema sala 91 de we ku ji bo doza gelê Kurd û mesleha gelê Kurd em qebûl dikin fifty fifty Perlemanê Kurdistanê ku weka Bingeha destûrî û qanûnî ku gelê Kurd bibe yek alî û da ku bibe pêpelûk û avakirin da heta îro Seddam Husên hat rûxandin û fîdralî pêş ket û karîbû Serok Mesûd Berzanî li hemberî Bexdadê xebat kir ku karîbû fîdraliya her sê muhafazatê Kurdî li ser xêk dema ku xwestin muhafazat û fîdraliyatê muhafazan teke teke bimeşênin û piştre jî Her tim dixwest Kongra Netewî û gelê Kurd bêne ser piya û piştevaniya gelê Kurd bike û îro jî dema ku gelê Kurd li Kurdistana Sûrî ser piya re bû di şoreşa Sûrî daîmen hembêz kir û gelê Kurd li Kurdistana Sûrî partiyên rêxistinê wê xwest yekrêziya wê daîmen dixwest doza gelê Kurd çawa li ber çav bû li her çar parça Kurdistana Iraqê wî qasî jî gelê Kurd û Kurdistana Sûrî di stratîjiya wî de bû yekrêziya wê. û ji ber vê yekê jî tifaqa Duhok û Hewlêr yek û Hewlêr dido hatin da ku parastina gelê Kurd lê mixabin komplo muamaratê dervî sînora û bi taybet muamara Qendîlê nehişt ew yek rêzî û doza gelê Kurd biçê serî lê bi berxwedan û bi mêjûyê û bi stratîjiya rêbaza Berzanî Serok Mesûd Berzanî karîbû wa komploa li erdê bixe û berê gelê Kurd bidê referandomekê û ew referandom Gelê Kurd hemû ser piya rabû lê tevlo wilo jî komplo muamara nesekinîn û bû qurbaniya wê komploya Kerkûkê û îro jî gelê Kurd li Kurdistana Sûriye parewar dibe û beriya demekê û du sala jî agahdarî da û êmaşe kir pê ino doza gelê Kurd û qeder û neçarenivîsa gelê Kurd li Kurdistana Sûriyeyê metirsiyê de bû. Lê wî dizanîbû çawa komployê di şikefte de dijminê Kurda êrîş dikin û plana dimeşênin wek çawa îro gelê Kurd li Kurdistana Bakur li Îranê berxwedan û serxwedanê dike û li hemberî rejîma Îranê yekser rejîma Îranê êrîşî Kurdistanê dike û Hewlêrê dike û Serok Mesûd Berzanî wê çaxê jî ev planên Îranê û çi planên dewletên dîtir ku dixwazin Mehane pkk bixe destê we de vê destkeftiyên destûrî û hêlîna gelê Kurd li Kurdistanê baş winda bike. Lê îro Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan di sê û çarê meha deha de kongrekî mefsalî dîrokî ye wê bê rêvekê ji taybet ji bo kongra Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û Kongra Encûmana Kurdî got dîsa careke dî ew proja netewî xwe ser hevdû bigirê li hemberî planê ku îro dixwazin felsefa demokratî yan jî dema netewiyetê yan jî doza gelê Kurd dixwazin ku doza miletekî belawela bikin ne doza netew û dewletê bixwazin. Mixabin îro jî ew plan hinekî berdewam e û berdewam dike lê piştî Kongra Partî Demokratî Kurdistanê ya çardemîn Wê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi wê hêviyê, bi wê armancê dîsa jî xwe ava bike û xurttir bike. Heta çi radeyekî partî piştî li derxistina kongreyê xwe her wiha programa xwe ya nû dê bikaribe bêhtir destkeftinan ji bo gelê Kurd bi dest bixe? Birêz Abdulbasit. Bizayê mêvan el cema. Bi rastî mîdya îro dema ku mirov li logaya Partî Demokratê Kurdistanê teyra sê çar çiyayê Kurdistanê ne. Yanî wek xwendin çar parçeyê Kurdistanê hilgirtiye di fikr û ramanê xwe de û xwedanê jî. Ji ber ku îro dema ku xebat dike û kongra Partî Demokratî Kurdistan berbiçav her çar parçe xweder û çarenivîsa parçeyê dîtir berbiçav distêne. Û xwe xwedî jêr dibîne. Ji ber ku fikrên netewî û ramana netewî di rêbaza Berzanî de di dema Partî Demokratîk Kurdistan di kongreyê xwe yê pêşî de û destpêka slogana xwe yan Kurdistan yan neman. Ew fikr û raman hîna jî li ser wî esasî ava bû ji ber vê yekê arkê Partî Demokratîk Kurdistan şerê dijminên her çar parçeyê Kurdistanê bû parastina gelê Kurd û mafê wî û îhtîram û xusûsiyeta her parçî li gor û şert û mercê her parçekî di heman demê de xewn û xeyal û hedef û armanca bo dewleta Kurdî ava bike, parastina mala Kurdî li Kurdistana Iraqê bibe xwedî li Kurdistanê ku gelek plan û komplo ji bonî parçê Kurdistana Iraqê hene û planên wan ji Bexdad bigire heta Tehran û derdorî dîtir ku wek çawa dema sala notî hate avakirin Ceyb el Amin her çar dewletên dagirkerê Kurdistanê tev û nakokiya wan hev dikirin ji bo doza gelê Kurd û dewleta Kurdî newê avakirin. Îro arkê Partî Demokratî Kurdistan arkê yekrêziya gelê Kurd, parastina Kurdistanê û xewna gelê Kurd û hedef û armanca wî ya ku cenabê Serok Mesûd Berzanî dixwest beriya xatirxwestinê xewna gelê Kurd, xewna Berzanî, Qadî Mihemed, Şêx Seîd, Nûreddîn Zaza, Osman Sebrî pêk bênê, te ji bo dewleta Kurdî li dar xê xatir bixwazê, lê mixabin komplo û muamaratên navxweyî wê derve jî û xiyanet û xedra dewletên herêmî û bi taybet jî dewletên ê ku berjewendiyê xwe nadin bi mesleha Kurdî li ba Tirkî ya jî Îranê, bi taybet ew welatên dîtir, ew referandroma ku mamoste Nûrî dibêje bi qanûnî di hemû sêweya de, çi di qanûna îslamî de bê, çi di qanûna mafê mirova bê, çi di qanûna di hiqûqê hemû mileta de bê, çarenivîsa miletek mafê xwe bêje ez wê dixwazim gereka erê bike, lê bixabin ew muamara ku di tarîxa gela de ti carî wilo referandom û istifta çênebû wek çawa gelê Kurd di Kurdistana Iraqê 93 prosenta ava kir tev li nakokiyên ku destê dijmin wabû lê qebûl nekirin û di heman demê de bi paralelî wê na jî muamara Kerkûkê û planên Kerkûkê dixwestin Kurdistana Iraqê parçe parçe kin digel Ew kesên ku xaricî hidûdê Qendîlê dixwestin li hev dirûniştin û imza dikirin ku Kurdistanê parçe birçe ke ne bes xak û erd, wek netew, wek ol, wek elewiyetê xurt bikin, êzîtiyê xurt bikin, soraniyê xurt bikin, efrînî û cizîrî xurt bikin û tirka û elewiyet û kurmanca xurtî bikin, Kurdistanê parçe parçe kin. Îro Partî Demokratî Kurdistan helgirê proja netewî ya ku gelê Kurd pir Kurdistanê dixwaze li ser mafê mafê olî ye, li ser mafê eşîrtî ye, li ser mafê herêmî ye. Ji ber ku ev Partî Demokratî Kurdistan ne wek partiyek e, wek partiyên ku armanca wî xetek siyasî yan jî guhertina kenc kesa yan jî avakirina çend kesa ye. Îro proja netewî pêşiya Serok Mesûd Berzanî û pêşiya Kek Mesrûr Berzanî û Kek Nêçîrvan Berzanî hilgirê berdewamiya qonaxa di dua sisiya ji qonaxa Mêbaza Berzanî nemir ku pêşçerojê ku li xwedî li parçên dî wê derkevin û wê ser wê rêbazê berdewam bikim û helbet jî ew tabloya ku hevdu hembêz kirin bi rastî tabloyeke gelekî dilxweşî ku yekrêzî û dilsozî û dilşewatiya gelê Kurd semam li emam li parastina Kurdistana Iraqê wê parastina her çar parçeyê Kurdistanê û geşbûna kar û xebatê çi li Kurdistana Bakur, çi li Kurdistana Sûrî û li Kurdistana Îranê jî îro ew berxwedan û ragirtina hildana wê bi projeya netewî wek piştevan ji xwe re dibîne diplomasî û xebata Partî Demokratîk Kurdistan Serok Mesûd Barzanî got wek akterekî herêmî û navdewletî ye li pêşeroja avakirina xarîta siyasî ya Rojhilata Navîn îro Kurd akterê mezin in bi rêbertiya Serok Mesûd Barzanî wek çawa Potîn bi xwe silav şiyan got aktera û rêbera sembolê gelê Kurd e li her Kurdistanê tevayî ye îro îro Potîn avaya dibêjî heman demê de wek çawa mamoste Nûrî got Washington pêşwazî dikin, London pêşwazî dikin, sina'a el-qarar siyasî. Dibînin Partî Demokratî Kurdistan, Rêbaza Barzanî, Serok Mesûd Barzanî ekterekî di avakirina rojhilatek avê nû ne mumkin e. Ne Tirkiye tecawuza Partî Demokratî bike û ne Îran karê bike û ne jî Iraq û Bexdad kar bê wek çawa bê rola Serok Mesûd Barzanî ne mumkin e çareseriya du sala krîza di hundirê Bexdayê de de çareser bûwa û îro jî bi hebûna Serok Mesûd Barzanî wek rêbaz, wek sîwan bêguman wê gelê xebata gelê Kurd li Kurdistana Sûriyeyê pir jî xurttir bibe. Wê ew hestê netewî û levkirina netewî li Kurdistana Bakur de jî wê xurttir û geştir bibe û serkeftina demonstrasyon û xebata gelê Kurd li Kurdistana Îranê îro bo gelê Kurd di heman ragihandinê de îro gelê Kurd li Kurdistana Îranê di ragihandinê de Kurdistan Îran dibêjin wî çaxî qedexe bû navê Kurdistanê li Îranê Kurdistan Sûriye waqia, Kurdistan Tirkiye waqia, Kurdistan Iraq waqia û her çar parçeyê Kurdistanê ji heqê me lê gelê Kurd e ku armancê referandomê wek kak Nûrî got wek sekeke, wek senedeke, ew sek û sened wê li Yekîtiya Netewa doza gelê Kurd û netewa gelê Kurd wek gelê Ereb, wek gelê Faris, wek gelê Tirk ji mafê wî ye bi rêbaza Barzanî ew e ya hilgir û Serok Mesûd Barzanî xewna wî bû, hedef û armanca Cenabê Nemir Berzanî bû, Serok Nemir Berzanî bû lê îro jî ew emanet û ew hêvî bingeha seh salî û xebatê di îro Kongra Partî Demokratî Kurdistan Dihokê danî bi hembêzkirina Serok Nêçîrvan Berzanî û Serok Mesrûr Berzanî îro weke simbolekê ye wek çawa ew logeya Partî Demokratî Kurdistan çar parçeyê Kurdistan yekrêziya we, yekrêziya gelê Kurd û armanca we û serkeftina encûmana we wê bêguman bandorek û garantiyeke gelek xurt li hêvî û armancên gelê Kurd li Kurdistana Sûrî ku Kurdistana Sûrî proja netewî tim û tim serê wî de ye, piştevaniya Serok Mesûd wek çiyakê Kurdistanê ne planên Qendîlê û ne planên dervî Qendîlê karibin ala Kurdî yan jî doza gelê Kurd yan jî hêviya gelê Kurd parçe parçe bikin û gelê Kurd taran û waran bikin wek çawa Kundrisana Tirkiyeyê seh melyon di xewn û xeyala de winda kirin, îro jî gelê Kurd li Kurdistana Sûrî pêşiya istehqaqeke nîdalî û siyasî û netewî ye ku karibê û çiyakek heye, rêberek heye, siyasetmend sembolek heye li pişta wî ku Kongrê Partî Demokratî Kurdistan, Kongra Encûmena Kurdî karibê projeya netewî di hundirê Kurdistana Sûrî xewna Nûredîn Zaza û Osman Sebrî li erdê nexên, li pêşiya çend kesên dixwazin Kurdistana Sûrî parçe bi parçe kin di bin siyaset û sloganê xwe yê ku di siyaseta xwe Tirkiye de pêk anî û îro jî hazir dikin û amade kin li Kurdistana Îranê gelê Kurd tenawar bikin û nehêlin Kurdistana Îranê, Kurdistana Iraqê bi aramî û serkeftiyê xwe biparêzê da ku karibê bigihê Armancê xwe yê Kurdî doza gelê Kurd û Kurdistan û dewleteke serbixwe bê avakirin. Birêz Ebdulbasit hevsengiya partiyê di siyaseta xwe de heta çi radeyekî bi hêzbûn daye partî, welatên zilhêz çawa li Partî Demokratê Kurdistanê dinêrin? Belê Mîdya, wek min got çawa Partî Demokratî Kurdistan bi nav partî ye lê ew bi xwe wek proje, wek helgirê netew û ol û pêkhateyên û herêmên Kurdistanê her çar parçe û taybet Kurdistana Iraqê tim û tim tewazin û balans parastiye. Ji ber vê yekê jî kesên dema ku danûstandinê û plana yan jî danûstandin û axaftinê dikin dizanin bê partî û bê Serok Mesûd Barzanî ti danûstandin û ti çareserî û ti a hemahengî yan jî hevsengî ne mumkin e bê bê partî û bê Serok Mesûd Barzanî. Ekterekî Rojhilata Navîn e, ekterekî Kurdistanî ye, sembolekî netewa Kurd e. Ji ber vê yekê jî dîrokekê ve girêdayî ye. Dîroka Ebselam Berzanî û Ehmed Berzanî û berdewamiya partî û Mehabatê û Şoreşa Şêx Seîd Îro evana wek çawa kek mamoste Nûrî got dara berûyê ye, erdê xwe, rayê xwe di xaka Kurdistanê de çûye. Tu çiqa bibirê ew dara berûyê him dîsa ka tu tê û ne mumkin e winda bibê. Ji ber vê yekê jî Partî Demokratî Kurdistan wek şîar got, wek avakirina xwe û hişmendî û fikr û ramanê xwe ya Kurdistan yan neman. Ji ber vê yekê jî dostê Kurda jî dizanin û dijminê jî Kurda jî dizanin. Eno çiqasî nerx û xurtbûna û parastina vê rêbazê ji bonî doza gelê Kurd û semam el eman e ji parçên dîtir de jî. Ji ber vê yekê jî dema miro temaşe dike wek çawa kek Nûrî got, partiyên dîtir kî wa geş kir û kî wa xurt kir û kî wa ava kir û kîjan piştevan kir. Ê ku dewlet dijminê te û xelkê te te ava kin û xurt kin tê zû bê firotin û kirîn. Lê îro tu ser xaka xwe û helwesta xwe û avakirina xwe tu nayê kirîn û firotin û ne mumkin e kes karibe tecawiza te bike. Partiya Demokratî Kurdistan xerîcê ji keft û newal û şehîd û û tradisyoneke yanî qonaxeke dîrokî ye bi sala ketiye. Îro jî ez wek min got Partî Demokratî Kurdistan yekem partiyê di Rojhilata Navîn li ser xwe hîfaz kiriye û parastiye ehdaf û armancê xwe û kesayetiyê xwe û tevl û plan û muameratên çar dewlet dagirkerên Kurdistanê li ser rêbaza Berzanî û fikr û ramanê wî wek çawa Abdullah Ocalan digot Berzaniyet xenceret xasîrê de. Ji ber vê yekê û gelekê dîtir û dîtir em naxwazin wek çawa Kek Nûrî îro di vê babetê de ne, lê ev heqîqet û ev rastiya gelê Kurd karibe mafê vî kesî û vê rêbazê karibe baş bike. Ti carî Partî Demokratî Kurdistan şerê partiyeke Kurdî nekiriye û şerê te û destwerdanekê nekiriye û xirabiyek nekiriye. Tim û tim gotiye yekrêzî û parastin û doza gelê Kurd hemû partî û rêxistinê Kurda di dîrokê de êrîşî Barzaniyetê kirin û êrîşî Partî Demokratî Kurdistan bê helwest û red dawa bike lê îro jî dema digotin dibînin gelek partî û rêxistinê mixabin di hilbijartinên vê tariyê de li Silêmaniyê ez temaşe dikim serokê partiya wê li ser qonaxa nakokiyê dijatiya partî sloganê xwe dihilidin. Heta vê derecê çawa karibin nakokiyên şerê vê rêbazê dikin û di heman demê de jî dijminê Kurdistanê di her çar parça de çawa Berzaniyet weke dît koka kurdatiyê ye. Ji ber vê yekê jî îro ev rêbaz û ev xebat ne mumkin e biçilmê û wek min got qonaxa sisiya ye Partî Demokratî Kurdistan di keviyê de piştî cegirê serokatiya kek Mesrûr Berzanî û kek Nêçîrvan Berzanî qonaxa sisiya ji tarîxa dîroka rêbaza Berzanî di wê dest pê bibe. Pêşerojê jî îstihqaqê dewleta avakirina dewleta kurdî ne mumkin e welatê senqa û îro îro qublet û Hewlêr bûye dîtin û û gihandina kesên xwediyê qerara dewlî çi Amerîka û çi Ewropa çi Rûsya heta Sîn baş dizanin doza gelê kurd miletek e û wê Rojhilata Navîn gelê kurd bigihê dewleta xwe wek çawa Tirkiye wek çawa Iraq wek çawa Îran wek çawa welatê dîtir. Spas ji bo mamoste Abdulbasit Hemo demê polîtbûreya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya.